Tebeqa kafir dere ji ev minafiqên he. Çunku ev tişta minafiq dikin, belku kafir halê xwe dere çun îşê xwe dikin, lê belê evên minafiq pitir zararê din dînê İslamê neûzû billah. Ji ber hindê dibêjin tebeqa em binê cehennemê de minafiq tê de setkenin. İmam Ömer halbuki zatik wele ye, şeytan dibêje ez İmam Ömer serê sokaqê bibînim, serê cadê. Dibêje ez ê cihê xwe guhûrim bila İmam Ömer min nebînit. Şeytan aleyhi nehles xwe ji İmam Ömer muhafazat kirin. İmam Ömer çi dibêjitin? Bêje ez minafiq hon ne minafiq ji îmana xwe tirsê. Peyxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam hûrê qala İmam Ömer dikir. Bêje heger piştî min peyxemberek hatiba muheqeq ew İmam Ömer bî. Lê belê bêje ez son peyxember piştî min peyxember nayê. Zatik hûlê ji îmana xwe tirsê. Zatik hûlê xwe dike çerçeva minafiqa daha ne îro em bêjî ku vê sualê ji xwe bikin zûra nefsa me çitin. Seyda tu çawa dibêje em minafiq em mu'minîn. Vê sualê em ji xwe bikin de em çi xeletiya nekin. De em rast û dirûst bîn wey Qur'an û sünnetê wey Xudê Teala çal me emir kiriye em welê bîn. Hege em vê suala ji nefsa xwe nekî nefs zalim e yê me bihelakê. Nefs te paqij dikin. Nefs te temiz derêdixin. Nefs bêje tu zalim başî ma di vî gundî de zalim ku te heye hebe nebe tî meqam û mewkî her tiştiyê te ye ê ma xwe bavêje ev nefsa ha ma ne xeddar e. Halbuki gerek ev nefsa ha xwe bin en yekê çik re bibînitin kî heta Xudê Teala wî mazin bikin. Bêje melaiket ser patka mirov sekiniye. Manevi alemê de. Bêje heger te xwe qurre kir, te got ez im, ma ji ser min re zalam hene di vê meydanê de, vê memleketê de. Bêje ew melaiket serê te nifs dike. Serê xwe nifs dike ey qebîh, ey pîs, nefsa te te mazin dike, tu ne çi tiştî haşa. Tu bal xwe da ve ne çi tiştî. Bêje heger wî însanê ji xatirê xwe da kir, taet û îbadetê xwe da kir, nefsa xwe kiçik kir. Xwe kiçik kir ji dil û pil. Nego gösteriş amaçlı neûzû billah. Xwe ji bo xatirê xwe da nefsa xwe kiçik kir, dibêje Xudê Teala emrî dî melaiket û melaiket serê wî radiketin maneviyatê de. Bêje serê xwe bilind ke ey însanê minewwer Xudê Teala hiştet kitin. Tu zalamekî te destê leyî. Erê belku çi qîmetê te nîne tu niv xelkê de, lê belê qedr û qîmetê te li bal Xuda ve pir heye. Bica Xudê Teala me bikiş wa kesa. Erê seyda te behsa va minafiqa dikî, ev minafiqê he çi elametê we hene? Hedîskê de dibêje sê elamet hene. Hedîskê de jî dibêje rîvayetê dibêje çar in. Çi ye? Ya ewil dibêjitin heger axibit viratiye. Direwa dike yanî. Hîn fêm dike ez hîç dibêjin vir ne wele ye. Virat ket. Bêje ewil axibit çi peyvê diketin çi dibêjitin virat ketin. İş û heyata wî gücê wî biye ser virat. Neûzû billah. Bêje ya didwê heger te emanet ke teslîm dikî xiyanetê lê dikitin. Çi ev emanetê hemalê dinyayê bit, çi namîsa mirov bit, çi îş û karê mirov bitin. Te emanetê teslîmê vî dikî ev he xiyanetê li emanetê te dikitin. Ev her duhê alametê qiyametê ne. Alametê minafiqê ne neûzû billah. Bêje ya sê çi ye? Bêje hegî sozê ditin soza xwe nayîne cih. Soz da te xwe hazir kir şû îşî re te vekirê te hêlayê nîvarê. Dibêje ev her sê alametê he ser kî hebitin. Belê taze wer xwe bidinê. Bila ne cargê çûbe hecê, bila heft cara çûbe hecê. Bila 15 20 cara çûbe berê beytê emre kiribit. Bila taat û îbadetê xwe da bikit. Ev alametê he her sê ser mewcûd bitin, neûzû billah eqîda xwe de îmana wî zeîf e, minafiq e. Boy min jî bit. Birayê min jî bit. Guzga çavê min bit, bîlxasa seyda xwe xwe jî bitin. Şêx û seyîd û ewliya jî bit. Axa û wekîl û başqan û mixtar û belengazek jî bitin. Kî bi bila ew bit. Ev her sê tiştê hele mewcûd bit. Minafiq e neûzû billah. Ya çarê çi ye rîvayeta dibêjit? Bêje heger wî hina mînaqeşe kir, man êkdû ve tartışma kirin, dibêjit rahêle xebera haşa. Ez dibêje ev jî alametekê minafiqê çara ye. Te mînaqeşe kir, tu tartışmış birî xeberê te çi ne? Eyne hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam. Mewcûd e heçiyê bivêje delîlê te çi ye? Ev e delîl kerem kir. Fi Qur'an û sünnet. Dînê me Qur'an û sünnet e. Ji xeyrî vê çîzgiyê derketin nînitin. Vêca hîn bizanîn ev alametê heser hina mewcûd in, hîn ji xwe re baş bizanîn ew minafiq in. Êk nehebitin, tu nika bêjgê tu minafiqî, tu dikarî bêjgê alametê minafiqa ser te heye. Mesela hegî vira bike, soza xwe neyîne ci. Mesela pêşên û îşçi yê min lê gera, min got ma alametê minafiqa ser te hene. Got çima seyda? Min got te çima soz da û te neyînandiye ci? Got ne îşê me filan mêvan, min got ne. Min got vekî ev alametek ne te mewcûd bî haş xwe hebe. Haş xwe hebe tu ne ber û minafiqiyê çi. Ha eniko bêjme tu xusûsî minafiqî çunku her sê mewcûd min nedîtiye. Hîn bizanî her sê li mewcûd hîn dikarî bêjî minafiq. Emo êkil nehebitin tu dikarî bêjî alametê minafiqan li te heye.